Ere miho sterkê li me daye sterka xule sterkê li me daye sterka xule Ê miho şewqê daye guhera Şêx Resûle şewqê daye guhera Şêx Resûle Ê miho were heft xûnê mala bavê min e li ser mala bavê te ne. Ê de kuro gede were ramûsan kir min kerem ke Pêşva me qebûl e meho heywî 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 wî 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 Hê meho vê bilûrê guve guve Mehmedoy vê bilûrê guve guve Hê bersimêla mehokê min e zere zer dilive. Heger hûn ê me hokê min nas bikin wê nas bikin hûn nas nakin gustîla tilya me hokê mal yeşî me hê me ho hey wî wî hey wî hey wî Hey wî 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 Hê meho çûme goma jorî goma miyane zivirî me goma jorî goma miyane. Ê meho morî mirciqê zendê te qetiyane morî minciqê zendê te qetiyane Hê dewez û qîzmetê lê varda lê geriyane li guhera Şax û kenda bi suluxa bi salixa cêba Mehmedê min ra salextane Meho hey wî wî hey wî hey wî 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 wî. Wey saeta te xweş, dengê te li dinê bes. Gelek spas. Gelî temaşevanên hêja dîsa bi bernameyeke nû, bi hefteyeke nû, bi mêvaneke nû û bi dengbêjeke jin em bi pêşberî we ne. Tu bi xêr hatî. Nav xêrê de sax bî gelek spas. Tu her bijî, te me neşkê nan, keda te sax be, tu hat bû mêvanê awazên zêrîn. Em te kurte çîroka te pêşî bi temaşevanan re em te hinkî bidin naskirin. Tu li ku derê hat dinyayê, tu ji kê ye, li ku derê hatî, ku da diçî? Tu hinekî kurte çîroka xwe ji me re bêje. Keçikekî koçer e. Erê. Li Bîngolê hatiye dinê sala 1983 da. Keçikekî koçer e, malbatekî koçer e. Mîna te. Koçerê Bêrtiyan. Rast e. Rast e. Em koçer in, koçerê Bêrtiyan e. Yanî malbat tevahî belê li koçer bû, li çiya bû. Û zatî demekî din şûndatir ez şeş salî falan bûm, em daha derbazî jiyana gund bûn. Belê. Wisa. Gundê we li ku bû? Gundê me li Xarpitê yî. Gundekî navdar e, gundê Kirvan. Gundê Kirîvan, erê. Gundê Kirvan e, rast e. Wey her bijî. Sax bî. Erê wê demê tê dixuyê ku ku dema ku te gotin koçer e jinê koçer e ji xwe tan ser û ber giştik tev dengbêj in. Dengbêj, Îja ew feyza ku dengbêjiyê gelo di malbatê de di zarokatiya te de em bêjin kê û esa tu ser te feyz kir yan jî tu kete vê Nav da em ê lêhûrbûna çandê. Belê zatî tu jî di nav malbatekî wisa de ji bo ku gir bûyî tu jî di baş dizane. Yanî malbatê de ev tişta tê. Ya min bandor bandora herî mezin dayika min li ser min kir. Dayika min jî wisa dengbêjî digot û wê jî stranê Meyremxanê rastî jî gelek xweş digotin. Dîsa bi xêratina wê dikin em dîsa stranek ji te guhdar bikin. Belê. Spas. Belê. Lê lê were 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 lê wer Helîmê Lê lê keçkê dînê rebenê ziwana ke Lê ziwana kem. Lê lê wezê kirasê mala stêrê ya lê li xwe nakim. Lolo mîro serê sîfanê xelatoyê berf û bagêre ye lê wez dernakim. De wer were were lê wer Helîmê oy. Lê lê were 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 ye lê wer Helîmê oy. Ay dayê re binê min go xelkê tale lê min şêrînê oy. Lê lê Helîm reben mehla jor e lê tendûr da da. Lê lê Helîm reben mehla navî Lê ruha nav da. Lê lê xwe lê miradê min û Helîma min hasil bike nav leêf û doşengê yê lê qedîfe day. De wer were were lê wer Helîmê oy. Lê lê were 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 ye lê wer Helîmê oy. Ay dayê rebenê min go xelkê tale Lê min şêrînê oy. Wey saetî xweş te her bijî. Dîsa hezar rehm li gora Meyrem Xanê bike. Bi rastî jî bi dengê wê gelek dengekî resenî û gelek jî qedîm, gelek jî jinekî di dema xwe de em bêjin di aliyê hunera kurdan dengbêjî de ji rola xwe baş lîstiye. Em dîsa wê bi bîr tînin. Gelek bandora wê jî li ser min çêbû zatî ser yanî ez bi taybetî jî dixwazim stranê wê bistirêm. Baş e. Bandora wê gelekî li ser min çêbû çunku dema wê guhdarî dikim mirov hestê mirov rastî jî cuda dibe. Belê belê belê. Ez dixwazim pirsekê ji te pirs bikim ew pirs jî çi ye tu zanî? Niha wexta demê ku ez dibê em şeş salî bûn. Belê. Niha koçerê Bêrtiyan li aliyê ji Rihayê tu bigire hetanî diçin Zozanê Mûşê jî Erzurumê jî, Bîngolê jî yê lê pirranî warê wan ê havîngeh Bîngol e, Çay Şerevdînê ye. Lê niha jî pirranî jî di Bîngolê, di Xarpitê û di Amedê de bi cih bûne. Yanî êdî daha qedexe kirin ku koçer herin zozana. Hem ji bo wî hem jî ku wan jî hinekî dev jê berda wisa. Erê yanî xwestin demek dixwazin ke êdî rawestin wisa dixuye. Lê di nava wê jiyanê de gelo. Yanî çanda koçeran çandekî jinê koçeriyan ez wisa pênase dikim hinekî serbest in. Gelo di wê de tu çawa dinirxîne yan di nav jiyana rojena de em bêjin diçûn bêriyê, dihatin ser avê, diçûn em bêjin bindariyê. Yanî ez wisa difikirim bêrtiyan di wê alî de yanî rastî jî hinekî fikrê wan ew in. Pêş de çûne ez wisa bêjim. Yanî derfetê wanê ku dane jina dikanin jin mînak di govende de an jî di daweta de strana dibêjin yanî rehet dibêjin. Ya çiqas em wisa bêjin jî hinek dîsa jî hinek bandora civakî li ser jina û tevgerê jina çêbûyê mixabe. Pirsa min ew e ku ez dibêjim di zarokatiya te de ya jî heta îro Di nav wê jiyana xwezayî de, di nav wê jiyana ku hîna tevî em neqetiyan natin metrepolê, gelo di wê demê te yî em bêjin cîwaniyê de gelo şevbihêrkek yan jî dawetek, şevxineyek, şîraniyek yana xwestinek, gelo di nav wê xwezayê de di zozana de, gelo tu dikarî behsa serpêhatiyekî ji me re bikî? Belê ez em li Çiyayê Şerefdîn li Gaxira bûn, Gaxira, warê Gaxira bûn. Belê. Wê demê daweta pisqaltiyê min bû. Daweta wî de mirov însana ewik dikirin. Kilam digotin û bi di hev diçûn bilûr lê didan. Mesela wê demê ew bandor li min zêde kir yanî di jiyana min de. Ew serpêhatiyekî wisa zarotiyê Pir tiştekî ew bû yanî çand. Yani tu divê di bîrdanka min de ew maye. Ew maye. Bê wî jî mesela dîsa warê Mexelê Beg bû ez bawer im. Ez çûbûm wê derê. Dîsa dawetek bû. Yanî ev kanê tiştekî çandî rastî jî bandor tu bixweze nexweze li ser mirov dike di zarokatiya mirov de ev tişta tê yanî rastî jî bandorê li ser mirov dike. Halî çandê de dibêjim. Belê. Belê. Di nava vê jiyana çandinî de ew tiştên ku te jiya jin jinên em bêjin em bêjin dapîr wek mezinê me yê ku wek di nav em din tê gulê govendan. Kî wê çaxê tu zêde di bîra te de mayî mesela? Xeynî dayika te, dayika te em zanin zaten gola me ji Serhedê. Xaltiya Husna jî wisa ye. Erê, erê. Em navê wê jî rastî jî em silav dikin bira jê re. Em jî silavê xwe ji wê re bi rê bikin. Xaltiya Husna rastî jî ev yanî hîna jî dijî ama rastî jî bi xwe bi serê xwe ew wekek aha. Em bêjin çandeke serpiyan e ya. Rastî jî wisa ye. Belê. Ama jinê me yî hemî wisa ne. Yanî ê ku salê xwe borîne Hemî wisa ne. Bîrdanka wan xurt e em dibêjin. E rast rast. Em dîsa hatin tu ji temaşevanan re stranekî dîsa diyar bike. Ku em ku bernameyê çêdikin em dixwazin hela ku jin be jî em dixwazin têra xwe em dengê dengbêja ji bo me kêm nebe keremkê. Kuro gede kurmal Memed Kanî yê yê Baxbol yo stane yê yê way. Wezê pirekê çêkim bi destê yê yê van ho yo stane yê yê way. Lê sondekî sonda xwariye wezê destê gedekê lawkê xwe bigirim derbas bim. Paşê îznê bidim nas dostane way. Were yeman yeman ê yeman gundo way. Kuro gede kurma kelek çiyo keleye kejî way. Hero her gav nê neçe nesekne hevşa mala wa bavê yê mijî way. Wezê navê te nizanim ji ber eşqa dibêje tu zavakê yê bavê mijî way. Were yeman yeman Ê yema gundo way. Kuro gede kurma bej zerava wa ji heye sino way. Hero her gav neyêne çene segne hevşa mala wa bavê min oy. Wezê navê te nizanim ji ber eşqa dibêjim tu zavakê denga min oy. Were yeman yeman ê yeman gundoy. Wey saet xweş, deng û tu her daîm li dinê be. Spasiya te dikin em. Gelek spas. Niha em werin mijara dengbêjiyê tu di nav em bên stranbêjiya demê de tu di ser te yanî di hişê te de dengbêjî li ku derê ye? Em bêjin stranbêjiya îro demê de li ku ye? Yanî kesên îro li em bêjin ji nifşê nû re bibe mînak yanî pêdevî bi çi amûrê yan jî bi çi rê û rêbazikê heye ku gelo em îro karê dengbêjiyê dikin çi hevceyê ku zêde xurttir bike? Yanî li cem te nêrînê te de çi heye mesela? Em jî zatî li ser navê dîvan dîwana dengbêja em rastî dixwazin li vê çandê xwedî derbikevin û yanî hevceyî pê heye ku rastî jî mirov xwedî li vê çandê derkeve. Taybetî jî dengbêjî. Dema ku tu wisa dinêre tiştê ku bihuriyê derbas bûye, tiştê ku derbas bûye hatiyê vê rojê di saya dengbêjî de hatiyê vê rojê. Rastî hevce dike ku mirov xwedî lê derbikeve. Belê. Belê. Tu zaten em li vira ji hevala re jenên kuliyê me li me temaşe dikin. Guloş Bêrtî, ez û Evîn Sindî em Evînê jî silav dikin li vira. Xeynî dîwana dengbêjan em dîwanek qarme ne. Yanê tê de hevalê me mêr jî hene. Lê cuda jî em xebatê xwe yê jinê jî bi taybetî jî dikin û li ser jî Ne wisa. Lazim e ku em em wisa bikin. Erê baş e baş e. Em divê em niha straneke gelerî ji temaşevanan re pêşkeş bikin û em bavin ber hev. Belê dibe. Mîna mîna gotinên me bêrtiyan. Belê belê. Belê. Hespê pismê mî bo zelo dilo pismamo Hespê pismê mî bo zelo timam xulamo Hespê pismê mî bo zelo bilo pismamo Hespê pismê mî bo zedo timam xulamo Sergeliyan rakirî to zelo dilo pismamo Sergeliyan rakirî to zedot mam xulamo Sergeliyan rakirî to zelo bilo pismamo Sergeliyan rakirî to zewdot mam qurbano Pismam dot mam bêso zelo dilo pismamo Pismam dot mam bêso zewez be xulamo Pismam dot mam bêso zelo bilo pismamo Pismam dot mam bêso zedot mam xulamo Hespê pismê xwe lê lo dilo pismamo Hespê pismê xwe lê wez be xulamo Hespê pismê xwe lê lo bilo pismamo Hespê pismê xwe lê dot mam xulamo Sergeliyan terewtiye lo dilo pismamo Servaniyan teretiye wez be xulamo Sergeliyan teretiye lo bilo pismamo Sergeliya teretiye dot mam xulamo Pismam dot mam ya ke lo dilo pismamo Pismam dot mam ya ke wez be xulamo Pismam dot mam ya ke lo bilo pismamo. Bes mam dot mam ya kê ye wez bi xulamo. Hespê pismê mî bi reşelo dilo pismamo. Hespê pismê mî bi reşe dot mam xulamo. Hespê pismê mî reşelo bilo pismamo. Hespê pismê mî reşe dot mam xulamo. Bi ser geliyan hûr dimeşelo dilo pismamo. Ser geliyan tê dimeşe wez bi xulamo. Ser geliyan tê dimeşe lo bilo pismamo. Ser geliya tê dimeşe dot mam xulamo. Pismam dot mam keleşelo dilo pismamo. Pismam dot mam çav reşe wez bi xulamo. Pismam dot mam keleşelo bilo pismamo. Pismam dot mam çav reşe wez bi xulamo. Wey her bijî. Saat xweş. Wey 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 wey. Me bi dengekî em bêjin stranekî dîsa aliyê me. Belê. Me xwest em civatê şên bikin. Em behsa di malbatê de xeynî dayikê xwişkek jî dengbêje. Belê. Ne wisa? Dikarin Belê. behsa wê jinkî bikin. Belê Kevser jî dengbêje rastî jî ji min baştir dibêje ez wisa bêjim. Ji me hemiyan baştir dibêje ez wisa dinexînim. Ama xwe naxwaze ew bike. Gelekî Kevser jî baş strana dibêje. Em dixwazin wê jî tevlî ewka xwe bikin. Ku em çûn deverê aliyê welat em ê wê jî Tevlî. Teqez ji destê me nafilite. Na na. Ez dixwazim yanî pê re bixebite çunke gelekî stranbêjî hez dike. Belê ew bi eşq û evîn stran dibêje. Rast e. Yanî ez dikarim bêjim ez mîna wê nabêjim ha. Yanî wisa bi eşq û dil nabêjim. Bi dil dibêje ne wisa? Rast e. Belê. Niha tu li vira Îstenbolê dişixulî li malê? Hem dixebitim hem dixwazim vî karî rêve bibim. Karê dengbêjî, mal û kar û xebat didome. Didome. Li Îstenbolê dimînim, belê li vira dijîm. Tamam, debara xwe tu dişe Belê, belê. Di kargehekî de dixebite, ne wisa? Rast e, rast e, Rast e, ê baş e, Xwedê quwetê bide te. Keda te sax be. Sax bî, gelek spas. Niha em hêdî hêdî ber bi dawiya bernameyê tên, em gotinê te yî dawî bigirin. Du re jî em stranekî malbatê bavin dîsa berhev. Dibe. Ji ber ku te li ser wî hinekî em xebatan car bi car bi hev re dikin. Qenebe bername hinkî şeng bibe. Gotinê xwe yî dayî tu me re bêje û em bi stranekî. Gotinê min ê herî dawî em spasiyê xwe ji hevala re pêşkerdiş dikin ji bo ku derfetekî wisa da me. Em ji te re jî gelekî spas dikin, spasiya xwe pêşkêş dikim. Gelekî spas dikim. Ciwana re tevahî xwedî li çanda xwe derkevin. Yanî rastî jî çandekî me yê qedîm heye. Lazim e ku mirov xwedî lê derbikeve. Yanî tu dibê ku her ciwanên ku teze bi dest hunera dixwazin hunermend yan jî bi kîjan alî de dibe bi qenebe yê aliyê muzîkjeniyê de pêşî ji çavkaniya xwe avê vexwe. Ne wisa? Rast e, rast e. Lazim e ku zatî wisa bibe. Belê, belê. Spas dikim. Gelî temaşevanên hêja em dîsa hatin dawiya bernameyekî din. Hetanî hefteya pêş me bi mêvanekî nû ku em hatin, ez dibêm bira demê we yê herî xweş di nav awazên dengbêjiyê de derbas be, dema we bi xêr û xweş bimîne. Heyla wîno wêşme wêşme kuro dîno wêşme hêşme Heyla wîno hêşme hêşme kuro dîno hêşme hêşme Qonaxê girtî qonaxê girtî qonaxê girtî gundê pêşme Qonax girtî qonax girtî qonax girtî gundê pêşme Heyla wîn swarê caniyê kuro dîn swarê caniyê Heyla wîn. swarê caniyê kuro dîn swarê caniyê. De tu bajo de tu bajo de tu bajo serkaniyê. De tu bajo de tu bajo de tu bajo serkaniyê. Tu binî vanê tu binî vanê tu binî vanê menzeriyê. Tu binî vanê tu binî vanê tu binî vanê menzeriyê. Heyla wîno wêşme wêşme kuro dîno wêşme wêşme. Heyla wîno hêşme hêşme kuro dîno hêşme hêşme. Qonax girtî gundê pêşme qonax girtî gundê pêşme qonax girtî gundê pêşme qonax girtî gundê pêşme. Heyla wîn sarê qantirê kuro dîn sarê qantirê. Heyla wîn sarê qantirê kuro dîn sarê qantirê. De tu bajo ber çadirê de tu bajo ber çadirê. De tu bajo de tu bajo de tu bajo ber çadirê. Tu binî vanê tu binî vanê tu bi mêvanê min qadirê. Tu binî vanê tu binî vanê tu binî vanê min qadirê. Heyla wîno hêşme hêşme kuro dîno hêşme hêşme. Heyla wîno hêşme hêşme kuro dîno hêşme hêşme. Qonax girtî qonax girtî qonax girtî gundê pêşme. Qonax girtî qonax girtî qonax girtî gundê pêşme.